Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 29 Îlonê 2025 Duşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Bakirhan, Ji bo mafê hêviyê divê gav bên avêtin. Baroya Amedê têkildarî pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk li navçeya Amed Sûrê civînek li dar xist. Hevserokê Giştî yê dem Partî Tuncer Bakiran jî di nav gel de di nav de gelek kes beşdarî civînê bûn. Di destpêkê Serokê Baroya Amedê Abdulkadîr Guleç axifî. Guleç di axaftina xwe de wiha got, Eger behsa pêvajoyeke nû dikin û dixwazin aştiyek mayînde were pêkanîn, divê demildest biryara mafê hêviyê bikin pratîkê. Hevserokê Giştî yê dem Partiyê Tuncer Bakiran jî axifî û wiha got, Em dizanin û dibînin ku hin kes û derdor ji bo pêvajo têk biçe di nava hewldanan de ne û serî li karên provokatîf didin. Rûpelek nû êdî mecbûriyet e. Gelek daxwaz û pêşniyar ji bo komîsyonê hatin dayîn. Divê meclîs demildest di qanûnan de guhertinan bike. Ji bo entegrasyona demokratîk divê yasa bên derxistin. Çareserî ew ê ew e ku heqîqeta Kurdan bê naskirin. Eger pêvajo bi ser bikeve wê ev çareserî ji bo Sûriyê jî bibe model. Bakiran herî dawî got, Aktorê herî girîng yê pêvajoyê Îmralî ye. Hewldanên Birêz Ocalan yên ji bo aştiyê li cîhanê bi erênî tên hembêzkirin. Divê şertên azadiya Birêz Ocalan bên avakirin. Ji bo mafê hêviyê divê gavên pêwîst bên avêtin. Divê Birêz Îmamoglû negirtî bê darizandin. Hevalên me yên girtî û girtiyên nexweş bên berdan, girtîgeh bê valakirin. Divê em bi hev re piştgiriyê bidin hiqûqa Kurdan nas dike. Ji bo vê divê em mil bi mil bixebitin. Îdrîs Balûken, Gelê Kurd wê bi berxwedan û rêxistinbûyînê bêstatubûnê derbas bike. Li Swîsre bajarê Sete Galen bi tevlêbûna siyasetmedar Îdrîs Balûken civîna gel hat lidarxistin. Civîna gel li salona Parlamentoya Kantonê hat lidarxistin. Piştî rêzgirtinê Hevseroka CDK Set Galenê Newroz Yildiz û siyasetmedar Murat Munzur axifîn û bal kişandin ser banga Rêber Apo û gotin, Divê em destekeke xurt bidin pêvajoyê. Piştre siyasetmedar Îdrîs Balûken axifî û wiha got, Perspektîfa Konfederalîzma Demokratîk a Rêber Apo modola herî xurt ya çareseriyê ye. Ev model çavkaniya çareseriya krîzan e. Birêz Ocalan 25 sal in di bin tecrîdek giran de ye. Ev tecrîda li ser îradeya gelê Kurd e û pêşiya çareseriya demokratîk ya li Rojhilata Navîn digire. Eger Tirkiye behsa çareseriyê dike, divê demildest deriyê Îmraliyê were vekirin û muhatabê sereke yê pêkanîna aştiyê Birêz Ocalan azad bibe. Yekane riya çareseriyê azadiya Birêz Ocalan e. Dewlet û desthilatdariya Tirkiyê mecbûr man û biçin ber destê Birêz Ocalan. Ji bo vê divê serî li serî li lîstikan nedin û demildest gavên şênber bavêjin. Profesor Sandro Mazadra piştgirî da banga Rêber Apo. Di qada navneteweyî de piştgiriya ji bo banga Rêber Apo ya 27 Sibatê zêde dibe. Profesorê Îtalî Sandro Mazadra bi nameyekê piştgirî da banga Aştî û Civaka Demokratîk. Profesor Sandro Mazadra di peyama xwe ya ji dem Partî re şandî wiha dibêje, Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan banga Aştî û Civaka Demokratîk kir. Gotinên Ocalan di rewşa şer a niha de ji bo Tirkiyê hêviya aştiyê û pêkvejiyanê didin. Ev banga wî xwe dispêre dawirandinên li ser neteweperestiyê û têkiliyên di navbera netew-dewletan de. Ji hêla Ocalan ve tekoşîna diyarkirina qedera xwe hatiye derbaskirin. Ev tekoşîn veguheriye vîzyoneke veguherindina cîhanê. Profesor Sandro Mazatra diyar kir ku divê mafê hêviyê pêk were. Nivîsên Ocalan û tekoşîna gelê Kurd ji bo gelek tevgerên civakî yên cîhanê bûye çavkaniya hêviyê. Banga Aştî û Civaka Demokratîk jî bûye lûtkeya vê vîzyonê. Em hêvîdar in ku şert û mercên Ocalan ji bo pêvajoya aştiyê bê başkirin. Her wiha divê ji bo Ocalan mafê hêviyê di demeke nêz de bikeve meriyetê. Profesor Sandro Mazadra li Zanîngeha Bolognayê dersên teoriya siyasî dide. Li Enstîtuya Çand û Civakî ya Zanîngeha Sydneyya Rojava, li Navenda Lêkolîn û Pêşxistina Çandî ya Zanîngeha Hong Kongê Lîgnanê weke hîndekarê mêvan dixebite. Dê pêvajo bi pêşengiya Ocalan bi ser bikeve. Rêxistina Dem Partî ya navçeya Mêrsîn Akdenîzê yekemîn kongreya xwe ya asayî li dar xist. Nûnerên partiyên siyasî û rêxistinên civakî jî tevlî kongreyê bûn. Di kongreyê de hevserokên Dem Partiya Mêrsînê Bedriye Kuş û Reşat Aşan axifîn û gotin, Li hemberî ku pêvajoya aştî û demokrasiyê heye, tecrîta li ser Birêz Abdullah Ocalan dewam dike. Em dixwazin ku şert û mercên Birêz Ocalan bên başkirin û bi awayekî çalak di pêvajoyê de cih bigire. Piştre parlamenterê Dem Partiyê Alî Bozan axifî û bal kişand ser van xalan. Serkeftina pêvajoyê wê li ber kuştina zarokên mîna Ceylan Önkolê bigire. Pêvajo encama tekoşîna 50 salan ya gelê Kurd û dostê wan e. Di vê pêvajoyê de em ji hêza xwe ya rêxistinkirî û sermuzekerevan Rêber Abdullah Ocalan bawer in. Ji bo ku destê Birêz Ocalan were xurtkirin divê em tekoşîna xwe xurt bikin û rêxistiniya xwe bidomînin. Di kongreyê de Mehmet Şîrîn Eruncak û Aysel Karaduman weke hevserokên Dem Partiya Akdenîzê hatin hilbijartin. Foza Yusuf, Eger pergala ne navendî Eger pergala navendî were ferzkirin wê Sûriye perçe bibe. Konferansa duyemîn ya Meclisa Jinan a Yekitiya Şaredariya Rojava di roja duyemîn de dewam dike. Di rûniştina doh de endama Desteya Serokatiya PYD Foza Yusuf axivî û got, Çeteyên girêdayî desthilatariya demkî ya Şamê bi êrişên fîzîkî, sazî û dezgehên medya bi gotinên kîndarî êrişî gel dikin. Pêwîst e hesab ji wan çeteyan were xwestin û gotinên kîndariyê werin terkkirin. Foza Yusuf got, Eger desthilatariya demkî ya Şamê xîtaba xwe ya siyasî neguherîne û hemû pêkhateyên Sûriyê hembêz neke û mafê wan nas neke, wê zemîna diyalogê tune bike û wiha dewam kir. Pêdivê ya Sûriyê bi pergaleke ne navendî ya demokratîk heye ku nasnameya tevahî pêkhateyên Sûriyê were parastin. Dewleta ne navendî ya demokratîk misogeriya Yekitiya Sûriyê û gelên wê ye. Sûriye li ser bombeyekê ye û ev bombe jî li ber teqînê ye. Eger bombe biteqe wê Sûriye û gelê wê perçe bikin. Desthilatariya demkî ya Şamê û hemû hêzên siyasî jî reşa pêşerojên Sûriyê berpirsyar in. Divê her kes diyalogê bingeh bigirin û riya çareseriyê bibijêrin. Foza Yusuf herî dawî got, Divê jin rola xwe di tevahî civîn û platforman de nîşan bidin. Ez bang li tevahiya jinên Sûriyê dikim ku bi tekoşîna hevreyî rê li pêşiya siyasetên olî yên tundrew bigirin û bi hev re siyaseteke demokratîk di çarçoveya Komara Sûriyeya Demokratîk de ava bikin. Bi sedan şêniyên Kantona Tebkayê beşdarî merasîmê bûn. Ji bo şehîdên Xesedê, Lûye û Elewuddîn Îsa li goristanê merasîm hat lidarxistin. Ji fermandarên Xesedê Sagir Cirîneyî di merasîmê de axifî û got, Ji bo azadiyê û edeletê şehîdan canê xwe feda kirin. Ew bi tekoşîn û fedakariya xwe ya ji bo vê axê ji bo gelan her tim çavkaniya îlhamê ne. Hevseroka Desteya Malbata Şehîdan a Kantona Tebkayê Foza Muhammed jî soza şopandina riya wan da û got, Riya tekoşînê ya ku şehîdan xêz kiriye dirêj e û tenê wê bi serkeftinê tacîdar bibe. Ciwan wê li ser riya wan û Amed amade ne ji bo ku parastina ax û gelê xwe bikin. Piştî wesîqeya şehîdan hat xwendin girseya gel şehîdên xwe sipartin axê. Metirsiya li ser jiyana Îsmaîl Beşikçî didome. Civaknas û nivîskar Îsmaîl Beşikçî doh dema beşdarî nehemîn Mîhrîcana Belgefîlmê ya Amedê bû, xwîn çû ser mêjiyê wî û rakirin nexweşxaneyê. Tedawiya Beşikçî didome. Piştî pêşandana belgefîlma Îsmaîlê me ango Bizim Îsmaîl ku jiyana Bêşîkçî vedibêje gotûbêj hat lidarxistin û di dema gotûbêjê de rewşa wî giran bû. Têkildarî rewşa tenduristiyê ya Bêşîkçî ku li Nexweşxaneya Zanîngeha Dîcleyê tê dermankirin daxuyanî hat dayîn. Serbizîşkê Nexweşxaneya Zanîngeha Dîcleyê Profesor Doktor Mehmet Ata Akil bi daxuyaniyeke nivîskî agahî dan û wiha got, Xwîn diçe ser mêjiyê Bêşîkçî Xwîna diçe ser mêjiyê Bêşîkçî zêde nebûye. Her wiha rewşeke neyînî ya mîna hîdrosefalî pêş neketiye. Tedawiya wî dewam dike. Odeya Bijîşkan a Amedê jî li pêşiya nexweşxaneyê daxuyanî da. Serokê odeyê Veysî Ulgan axifî û got, Bêşîkçî niha li beşa norolojiyê tê tedawîkirin. Li gorî dema ewil pêşketin heye lê metirsînî hîn ji holê ranebûye. Serokê Weqfa Îsmaîl Bêşikçî Îbrahîm Gürbüz û Hevşaredara Amedê Sara Bucak jî gotin ku gel xwedî Bêşikçî derketiye û hêviya başbûna wî dikin. Guhdarên hêja em açin dawiya nûçeyên xwe dem baş.